Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdara dîsa min we re gotibû ez ê hine hedîsê Îmamê Newewî, Erbeînê Newewî ez ê we re şerh bikim, we re înşallah menê wan bibêjim. Çunkî Pêxember aleyhîsselatu vesselam tişta me re gotiye eger em guhdar bin înşallah em ê bibine mu'minekî baş, dema em bûne mu'minekî baş nusret û yardima Xwedayê me re werê, dema nusret û yardima Xwedê ji me re hat em ê di nava milet, di nava toplumê, di navê nava gelê xwe de em ê bibine miletekî zaf baş pêşkeş û înşallah em bibine însanê baş. Ber wê ger em çi bikin? Em guh bine hedîsa, em guh bine Quranê, em guh bine pêxember û Xwedayê wî Celle Celaluhu. Ez ê bira we re hedîsekî dîsa bêjim di hedîsa Erbeînê Newewî de û ez ê dîsa çend mesela ser vê hedîsê gotinê bikim înşallah. Dibêje kî, An Ebî Hureyrete radiyallahu teala anhu enne Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem Ebû Hureyre rîwayet dike, ce Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam emir kir, qale got, Men kane yu'minu billahî, men her kê, kane yu'minu billahî, îman Xwedê bîne, wel yewmîl axirî, û roja qiyametê, roja axîretê jî îman bîne, felyekul xeyren, bira xeyrê xeber de, tişta baş xeber de, tişta rind xeber de, tişta fayda ji bona mexlûqatê, ji bona însaniyetê bira wê xeber bide. Eger vê xeber nede, ew liyesmût, yan ji bir hiş be. Meselek çêbû, gotinek çêbû, xeberdanek çêbû, di wê xeberdanê de tişta xêr xeber de. Dema te tişta xêr xeber da, xeber de. Eger tu tişta xêr xeber nedî, hiş be. Bira hiş be, bira xeber nede. Heta meselek çêbû, ez ser vê meselê bêjim, em çûne sulhekî, êca xeberdan çêbû, wê derê zatekî mezin hebû sulha wan dikir, ewî navbeyna du bira de seva sulh çêbe kelîmê xweş xeber dida, apê wan ji wê derê bû. Îca apê wan kelîmekî nebaş got, hez kir herd bira berê hev de. Îca ewî alimî ev ev hedîsa xwe got, Men kane yu'minu billahi wel yewmil axirî, kî îmanê Xwedê û roja qiyametê tîne, felyekul xeyren, bira tişta xêr xeber bide. Eva tiştekî em bira dikin, em dibêjin kî sulh û selahetekî bira bikeve navbeyna wan herd bira, Ê tu tişta ne xêr xeber dî. Pêxember jî ya xêr xeber de, ew li yesmut ya jî bira hiş be, bira xeber nede. Devê xwe bigire, ser wê meselê xeber nede. Ber wê wezîfa misilmantiyê çi ye? Çi dêje pêxember? Yê îman Xwedê haniye. Pey wê îman axîret haniye. Çunkî îman Xwedê bîne yê Xwedê birtise Celle Celaluhu. Dema Xwedê birtise yê çi bike? Tişta xêr bêje. Îmanê axîretê bîne, axîretê kelîma devê însan derdikeve yê hesaba wî bide. Û dema bizane ew kelîma xeber de zerar e ji bona însaniyetê, liyesmut, bira mas be, hiş be, devê xwe bigire û xeber nede. Dîsa Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam, We men kane yu'minu billahî, ewî îman Xwedê bîne, wel yewmîl axirî, û îmanê axîretê bîne, felyukrîm carehu, bira îkramê cînarê xwe re bike, bira qenciyê cînarê xwe re bike. Di ser vê hedîsê de jî meselek heye, dixwazim wê jî bêjim, Dibêje Îmamê Ezem Nu'man bin Sabit mezhebê Henifîya, îmamê wî, dibêje cînarekî wî Yahûdî hebûye, zaf eziyet lê kiriye. Rêya pîsîtiya xwe û çal kolaya heta ber dîwarê wî de derbas kiriye. Û ev behsa vê dike ha bira îkramê cînarê xwe re bike. Êca ew pîsatiya dihate ber dîwarê Îmamê Ezem derbas bû dikete mala yanî dikete mala Îmamê Ezem. Dibêje tabî zemanekî dirêj ev dermas dibe, rojekî Îmamê Ezem nexweş dikeve, ew Yahûdî jî heme heme ziyareta wî. Bêjim gêşmîş be, cînar e. Tabî eziyet jî lê dike lê Îmamê Ezem dengê xwe nake. Tê lê dirne, bêneke pîs ketiye mala Îmamê Ezem, dibêje ey Îmam dibêje ev çi hal e? Dibêje wele ew erqa te çêkiriye ber mala min de derbas kiriye, ew a sizmîş dike derbas bê tê dikeve mala min. Ev bên ji wê tê. Hêja te çira min re nego? Dije bax Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibije kê îman Xwedê tîne, roja qiyametê tîne, bira îkramê cînarê xwe re bike. Ev ez îkramê te ez ez nikarim şerê çimkî tu mekî Yahûdî ez kelimeyek te re bêjim, tiştekî nebaş te re bêjim, belkî tu daha zêde bibî dijminê Îslamê. Ber wê min te re dengê xwe nekir. Bi vê exlaqî ew Yahûdî ber destê Îmamê Ezem dibe Misliman. Dibije demekî exlaqê Îslamê ev e. Exlaqa Îslamê ew e kî meriv eziyetê nede cînarê xwe. Meriv zilm û te'detiyê cînarê xwe neke. Meriv heqaretê cînarê xwe neke. Meriv kelîma nebê cînarê xwe re nebêje. Dîsa hedîsekî de pêxember çi emir dike? Dibêje me wisa tewsiye ji Cebraîl hilda, Cebraîl ji Xwedê tewsiye hilda, tewsiya cînariyê, min zen kir cînar yê bibe warisê cînaran. Yanî cînar dema bimire cînarê dî di malê wî de paya wî yê çêbe, heqê wî yê çêbe ha. Parekê lê hilde. Ez isa mame teecubê da. Ber wê Pêxemberê Xwedê dîsa ceyî îman Xwedê aniye, yê Xwedê birtise. Îman axîret aniye, yê hesaba axîretê bide, yê çi bike? Îkrama cînarê xwe bike, yê hurmeta cînarê xwe bigire, yê cînarê xwe re baş be. Dîsa hedîsekê di, Ve men kane yu'minu billahî, kî îman Xwedê bîne, vel yewmîl axirî, û îmanê axîretê bîne, felyukrim deyfehu, misafirê wî hebe îkrama misafirê xwe bike. Yê qenciyê misafirê xwe re bike. Dibêje misafir bi rizqê xwe diçe malekî. Wê derê Xwedê çi xisbe rizqê wî, wî rizqî dixwe. Ew rizqê hatiye ketiye wî malî, deha yekê dixwe neha wî malê re dihêle. Ber wê dema misafirek hat, dema deyfekî însan çêbû, misafirekî însan çêbû, însan gere mertiyê bike, zaf îkram bike, zaf Qenciyê di wê misafirê xwe re bike. Dema bike ew misafir deha tîne, yekê dixwe, neha xwe yê malê re dihêle. Ber wê Xwedayê Teala Celle Celaluhu me tabi'ê Qur'ana pîroz, me tabi'ê hedîsa Resûlullah bike, me rêya heq, me rêya rast şaş neke. Em ê wiha we re hedîsa parve vekin, we re bêjin, hûn jî guhdar bin. Xweda Teala ewwele nefsa me tabi'ê van hedîsa, van ayeta, emrê Xwedê û emrê Resûlî bike. Piştî guhdara tabi'ê van hedîs û û ayeta bike, Xwedê me baş bike, Xwedê me bike hevalê başa, ez we hemiya emanetê Xwedê dikim, Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.